dem baş zarokno. İro em ê xwarina pîza çêkin. Ji bo pîza jî hevîr ji me re lazim e. Di hevîr de çi heye? Çi pêwîst e? Ard pêwîst e. Av jî pêwîst e. Xwê û hevîr tirş. Destpêkê de em ê hevîr tirş têxin nav avê de. Hevîr tirş me xistiye nav avê de û em li hev dixin. Em ê xwê jî têxin nav de. Li hev dixin. Qedehê de av, hevîr tirş û xwê heye. Niha em ê bavêjin nav tiştê. Hîdî. û em ê tevdin. Niha hevîr hazir e. Em ê binixmînin û li dereke germ dora saetekê bihêlin. Kereseyê ser pîtza çi ne? Ava bacanê sor ji bo sos, sîrê perçiqandî, penîrê hûrkirî, îsotê şîrîn û tuj, garsê şîrîn, kuvarik yan jî kumik, zeytûn, goştê masiyan yan jî masiyê ton û ê gotxwaze jî bi ser dê dikare bacanê sor hûr bike û deyne. Me sebze û şînkayî hûr kirine, heva îsot hûr kirîne, vir jî kuvarik yan jî kumik û bacanê sor jî hûr kirîne, zeytûn hûr kirîne, me goştê masiyê somon jî hûr kirine û li vir jî me sosê xwe jî hezir kiriye û niha em ê hevîrê xwe vekin. Niha em hevîr vedikin. û em ê tîrkê hevîrê jî bikar bînin. Me kerese daniye ser pîtza û niha em ê pîtza bavêjin firnê. Me pîtza xwe avêtiye firnê, em ê piştî 15 deqan derxînin. Me pîtza ji firnê derxistiye, hazir e. Noşîcan be.